Ji xwe em bi xêrhatina we dikin ku hûn carê tên me tevlî bernameyê xwe dikin û ji bo em jî dengê xwe bigihînin gelê xwe, miletê xwe. Ji xwe dîsê min razdora Rêveberiya Edaleta Jina navçeya Amedê were. Ji bo pirsê we ji bo 19 Tîrmehê em jî salvegera ji xwe ev meh jî meha Tîrmehê ye. Em salvegera 19 Tîrmehê li hemû şehîda em wan bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin ê ku di şoreşa Rojava de jiyana xwe ji dest dan, taybet hevalên jin ê tevkoşer û hemû şehîdê ji bo şoreşa azadiya Kurdistanê em wan bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Em vê rojê jî ev rojê wek gişahî hatin dîtin, wek ku yanî çawa hêrsê xwe ji wir bînim ziman meselen ew qa şoreşê Kurdan rabûn û hatin hilweşandin û piştre şoreşa vir dest pê kir a Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe berî wê jî gelek kar û xebat hatibû kirin, em kedê hevalê xwe ji bîra nekin. Xebata 40 salî li vir hat kirin. Em vê xebatê û va serkeftina û va şahiya di serî de li Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo pîroz dikin û em bejna xwe li ber ked û karê wî û te'bayî ditewînin û hemû hevalê tekoşer ê ku niha çeperê şer de ne ê ku niha li serê çiyan li ber xwe didin em li hemû pîroz dikin û em dibêjin rojê me yî pêşerojê hemû rojê şahiya û rojê azadiya bin û rojê rizgarkirina welatê me be û rojê azadna serokê me be. Ji bo vê ya jî wek 19 Tîrmehê ji bo Kurdaha çi wateyê ji ber me ana ji bo gelek şoreş hatin lidarxistin û hatin wek ku destpêkirin hema ber xwe nedan. Meselen şoreşa Qadî Mihemed 11 meha ber xwe da û dîsê xwînmija û diktatora û insanê sermayê ew şoreş rêveberiyê wê hatin bidarvekirin û ew şoreş dîsa hatin bin pêxistin. Meselen şoreşa Şêx Seîd jî eynê ew şoreş jî hatin lidarxistin û di riya tesfiyegera re û di riya xwînmija re dîsa rêveberiyê wan hatin darvekirin û ew şoreş jî hatin bin pêxistin. Yanî bi vî halî meselen em bêjin şoreşê Kurda gelek rabûne. 28 şoreş rabûne. Meselen a Seyid Riza rabûyî, a Vano rabûyî. Yanî her wiha 28 şoreş rabûne û ew şoreşana jî xwe ser nigê xwe girtine û xwestî ku wek ku hikûmeta xwe çêkin, rêveberiya xwe çêkin, rêveberiya xwe elam bikin. Taliyê jî hatine têkçûne ji ber ku dijminê xwînxwar nehiştî ku Kurd bike armanca xwe. Di vê derê de jî serokatî em bêjin nebêjin kedî ku yê herî mezin di vê tabê de hene ku ev şoreşana giş nirxandine û deşt û çiyayê Kurdistanê jî giş ser wan hatî nirxandin û li ser wan hatiye xwendin û li ser wan hatiye yanî hatine dîtin. Ji xwe dibe insanê welatparêz çi jê yanî kî welatparêzî gotî ji axa xwe hez bike û di axa xwe welatê xwe sînorê xwe nas bike. Ser wî asasî ev jî hatiye kirin, ev jî bi kedê mezin, kedê Serok Apoyî ku ev dirfet da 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 Kurda û ku ev dirfet da jina Kurd û cê wê di nav şoreşê de hat girtin. Lê ser vê asasê jî şoreşa Rojava jî wek wan şoreşê din hat bikar anî û di 19 Tîrmehê de di meha yekê de hat hat elankirin. Li vê der Amûdê hevala xîtab xwendin û şoreş hat darkirtin. Ewilî li Kobanê dest pê kir û dû dijê li Amûdê dest pê kir. Kobanê 19 mehê bû, Amûdê 20 mehê bû. Ji ber ku em di nav çalakiya de bûn jî me zanîbû hat dest pê kirin û ji dagirkera hat rizgarkirin û Kurda wek ku rêveberiya xweser hat elankirin. Di vê de li Amûdê hat elankirin. Em jî beşdarî wê bûn, em jî di nav wê de bûn ji ber ku em xebatkarê vê şoreşê demin dûr û dirêj em jî tê kar dikin, tê xebat dikin. Ser vê asasê ev şoreş hat çêkirin, wezaret hatin avakirin û ewila wê komîn hatin avakirin. Piştre meclis hatin avakirin. Piştre Rêveberiya Xweser hat avekirin. Ser vê asasî jî Kurda ev 11 sal ev şoreş berdewam dike û ev şoreş dimeşe û karê xwe dike û Rêveberiya Xweser jî wek rêveberî, wek îdara vî bajarê bi rêve dibe û hemû bi tensîq û bi civîn û wek ku ji sîstema ji jêr ve heya jor ve qirarat ji jêr ve dirin jor, li ser vîyan qirarata meselen gor pêvediya, gor lazimiya ew jî rêveberî jî ji van gel re yanî hazir dike meselen pêvediyê wan çi ne ji wan dişîne ser vî asasî meselen şaredariyê me hene tiştê me hene pêdiviyê milet pêk tîne lê ev şoreşa Rojava bi wilo hat çêkirin êca gelek bedêlê giranbiha jî me tê dan yanî gelek bedêlê giranbiha jî me di şoreşa Rojava de da yanî me di şoreşa Rojava de gelek rêveberî jî meselen me tê da û wek jin jî gelek kar û xebat tê dihat kirin. Ser vî asasî hevalê me gelek hevalê jin gelek hatin şehîdxistin. Wek em bêjin hundirê Amûdê de hevalê me yê ku hatin teqandin jî û hevala Peyman hebû, hevala Sema hebû, yanî vana jî li himber êrîşa xwe hatin teqandin. Meselen hevala Canda hebû, hevala Bêrîvan hebû, yanî gelek ji Amûdê jî di nav vê şoreşê de û hevalê xor jî gelek şehîd ketin. Meselen li Kobanê ev hevalê me nî navdar hevala Arîn hebû, hevala Êdin hebûn, hevala Barîna heye, hevala Destana heye. Evana gelek gerekî em wek sembola jin meselen em ti car vê kedê, vê karê, vî tavê govan hevalê me tekoşer kirine û ev şoreş ava kirine, gerekî em ji bîr nekin û em wa bi bîr tînin û em van jinê ciwan dikin ku cihê xwe di nav şoreşê de bigirin û şûna van hevala bigirin û van hevala bişopînin. Ev hevalê ku xwe fîda kirin heya ku şoreş şoreşa Rojava hat li dar xistin heyanî ku 19 Tîrmehê hat avekirin gelek bedêlê giranbiha hatin dan yanî ê ser vî asasî jî gerek hîn bêtir em gêj, hîn bêtir xurt, hîn bêtir bi moral em vî karî bimeşînin û em we jî spas dikin ji ber ku bernamecê we jî hinkî kirin bero nema zanî ji ku ya canalî cihê qut bikin. Ser vî asasê şoreşa Rojava ana bi rê bidire û em dîsî bi carkê dê yanî gelek hesret bedêlê gelekî giran hatin windakirin wek hevalê xebat meselen hat hêza eskeriya va bû hat şehîdxistin meselen hevalê Seydo meselen yanî gelek hevalê hevalê Polat meselen gelek hevalê ku me nas dikirin me hev re kar kiribûn jî ew hevalana jî hatin şehîdxistin û bi ser xwîna wan 19 Tîrmehê hat avekirin him cê cê xemgîniyê him jî cê kêfêyî ji ber cara yekê di tarîxa Kurdan ev tişt hatî kirin û hatî pêşxistin. Bes yanî me dixwest hîn welatê me bêtir meselen Efrînê rizgar kirîbûna ji ber êşê Efrînê jî me gelek dîtin me ew çiyayê wê, me ew darê wê, me wana dîtin wexta em çûn wê de û dijmin hat dagir kir. Min bi xwe jî digot gidarek Efrînê her kas dê bê çi bikim yanî ji ber ku em gelekî pê êşiyan. Meselen em serê kaniyê gelekî êşiyan ku anha jî hatî dagirkirin û destê dijmina de yê. Mixabin înşallah rojê pêş dibên em xwe ser xwe bigirin û em xwe ava bikin û em hêzên xwe yê xurt çêkin, em karibin welatê xwe, deştê xwe, çiyayê xwe, bajarê xwe biparêzin.